Yeka hikûmeta Herêmî yan hikûmeta Birayê Gemce yan hikûmeta Mesrûr Barzanî biryar dabû ku êdî barhelgir gumirka Îbrahîm Xelîl da çênabît bênet nav axa Kurdistanê bêyî ku ew baca bidin, bêyî ku ew gumirka bidin. Yanî efûya gumrikî berî nû ke hebû bû metara bû duty free bû nizam çê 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 biryar dabû bes mixabin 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 dihî û ev rû neh barhelgirê barhelgirê daxil bîn neh barhelgirê daxil bîn bê ku êk filis bidin yet serwer pêdawî ne û yet mesrûrî ne gelî hevala gelî hêja xîşk û birahîn zanî ev barhelgira çi tê de hebû ewan trêla çi tê de hebû neh trêla bûn dihî û ev rê daxil bîn hemî tijî wêskî û ereq bûn wêskî û ereq û meşrubat û kuhûl Bêret bêjme Mesrûr Barzanî, bêjme Serwer Pêdayî bila Remezan tê nebî. Ba bila Remezanê hîn diziya nekin. Remezanê hîn hîn par heram nexwin. Yani ez ez egem eva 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 çi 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 perwerde we heye yani yani tîn parê heram tivêt hemî wexta bikin nazikê xwe hemî wexta bixwin. Di Remezanê de gerek kesê şrobî jî vedixwin û nivêja jî nakin bes got Remezanê wan tişta hemiya betal dikin. Hîn diziyet xwe betal nakin. Hîn va şûla betal nakin xwe Remezanê jî nizanim yani hîn çi mirovin ev hîn ev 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 bi rastî bûm geleka xerîb bû wextê min dîtî ev biradere teyva Remezanê de neh trêlê wêskê daxil kî wêskî û ereqê esas bû metara Hevlêrê ne û metar xwe jî girtiye. Heyva Remezanê ticareta wêskî û ya ereqê dikin mala Barzan neviyet mala Mistefayî kuret Mesûd Barzanî. Cemaet heyva Remezanê de bazirganî û ereqê jî dikin.